Mijareke gelekî girîng heye, hema hema bêjin em rojane behs dikin. Çima rojane bi dehan telefon ji me re tên, pirs dikin wê îqame çawa bin, çûn û hatina di deriyê Pêşabûr Sêmalka re çawa ye, dayîna vîze ji bo pasaportên Sûrî wê çawa be, kesên ku pêwîst e ji bo Lem Şemil werin Hewlêrê nikarin werin ji ber ku vîze ji bo pasaportên Sûrî nayê dayîn. Çûn û hatina di deriyê Pêşabûr Sêmalka re gelek caran xelk serî lê dide. Îmêlê bi îmêlê serî lê dide ji ber ku serlêdan bi îmêlê ye. Hinekan bersiv ji wan re tê, hinekan bersiv dereng ji wan re tê. Ev pirsgirêkên xelkê me ne bi rastî. Yanî xema rojane ya Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Çi yên ku li vir dimînin, çi jî yên ku li Rojava dimînin. Ji bo vê yekê şandeke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, şandeke Komîteya Pêwendiyên Derve ya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê li Hewlêrê serdana Rêveberiya Îqameyan kir. Şanda ENKS'ê ji aliyê Rêveberê Îqameyên Penaberan Muqeddem Hîwa Berzencî ve hate pêşwazîkirin. Di civînê de rewşa koçberan bi giştî û astengiyên ku têne pêşiya wan bi hev re gotûbêj kirin. Cedan Elî Serokê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê mîvanê min e. Kek Cedan bi xêr hatî. Na xêrê de bê spas. Hûn çûn cem îqameyên Hewlêrê, hûn li gel berpirsên îqameyan civiyan. Ji bo meseleya dirêjkirina îqameyan çi ji we re gotin? Ji bo standina vîzeya ji bo pasportên Sûrî hûn gihîştine çi encamê? Bi rastî em ev kêşeke rojane û êşeke xelkê me ye û miletê me yê penaber li Herêma Kurdistanê, Sûrî bi tevayî û bi taybetî jî ê me yê Kurdistana Sûrî ye. Ev kêşe dirêj kir, yanî penaberiya me dirêj kir, bi dihê sala çêbû. Bû bargiranîk li ser Herêma Kurdistanê ev rast e. Bargiranîk ser UN xwe jê da alîkî, kempa nema serperiştiya wa dike, nema xizmetguzariyê û nema tiştekî arîkariyê ji xelkê me re pêşkêş dike. Ev em zanin bê ev bargiranî çêbûye. Di alîkî dî ve Bexda weke merkez hikûmeta federal dexteke zêde li Herêma Kurdistanê dike, kêşêwayê darayî hene, kêşêwayê îdarî hene, kêşêwayê sînorî hene. Elmuhim yanî ev dixwaze bi rengekî ji ringa dextê bike qewarê Kurdistanê tozekê teqzîm bike an tehdîd bike, tehcîm bike. Bi rastî ev jî kêşe ne bi hev re girêdayî ne. Kêşeke dî heye meselen piştî ku Warîdat û tiştê hikûmeta Herêma Kurdistanê Bexdê dest danî ser, divê heme herine wê derê. Îcar diyar e li tiştna derî nadigerihê, li mexrej nadigerihê ji bo çawa karibe di bin debt û rebtê de bi rêk û pêk meselen karê xwe yê hikûmetê birêve bibe. Di nav va selfa hemûa de kêşa mezin e. Navbera wa û Bexdê de, navbera hikûmeta herêmê bi xwe de çawa îşê xwe tertîb dike, navbera wezareta şiûn îctîmaîyê û emel, şiûne kar û rêveber xelkê me li herêma ê herêma Kurdistanê û mudîriyat meselen daîra îqamata an jî wezareta navxwe ev hemû dibine kêşe di serê me de di serê me de dirawestê. Pirsgirêk li Bexdayê pirsgirêka îqameyan yan li vir e? Ez dixwazim vê bizanim. Pirsgirêka îqame li vir e bes vîzya bi hev e girêdayî ye. Tiştin hene bi hev e girêdayî ne. Dexta Bexdê qebûl nake vîzya ji vê derê der biçê bidine Sûriye bi tevayî ji ber ku rêkeftinek diyar e di nav Bexdê û Şamê de heye. Nahêlin xelkê Sûrî li vê dê carê gotên wa terhîl dikin, qebûl nakin, sînora dera ew nade tesîra xwe bi rengekî rasteqêne li xelkê me li Herêma Kurdistanê dike. Divê em va tişta hemû berçav dibin bes em tiştekî dî gelekî muhim heye. Xelkê me yê Kurdistana Sûriya sînordaşê Kurdistana Iraqê ne, Herêma Kurdistanê ne û em yek netewin û em di dewletê cîran in, di miletê yanî hem yek milet e bes cîran in, sînorekî dewletî nav nav me de heye û li me qewimiye, li herê li Sûriye qewimiye divê Herêma Kurdistanê me tehmûl bike. Baş e, ha ev e baş. Divê em em ez dixwazim bigihime vê ne. Erê yanî ez dixwazim ji ber ku Wext ez ne ne nehatime di aliyê siyasî de. Na ji ber ew meselek niha te hatî bûye mîvanê min xelk li bendê ye ku. Ka tu çi dibêjî? Ka ka we û cihê îqaman we li ser çi li hev kirin? Temam. Ême di mudîrê îqame, di daîrê îqame li vê derê hene. Yek jî mudîriya îqameta am a, a vîzya û cewaz sefera û cinsiya wana ye û yek jê a penabera ye. Em dihunî bi rastî seredana me li aliyê penabera bû, ne li aliyê îqameta û cewazata wana bû. Ê îqameta gelek alîkar in bi me re, Astengiyê gotêne pêşiya xelkê me amadekariya xwe dane xuyakirin û bi heme şêwey go çawa arîkar bin astengiyê têne pêşiya wana çareser bikin, tozekê taxîr bûne, hinek nexweş in, çawa herin arî wa bikin, mewaîda bi wa re tertîb bikin, ê îqama wa tozekê bi ser ketî, çawa tesahulê bi wa re bikin. Wê bikin yan na? Mesela kesê ku kek cuda, kesê îqameyê wan bi ser ketine, xerame hatine ser wan, hinek hene Çend hezar dolar jî xerame hatine ser wan. Wê çawa bibe? Ême di heftê heyvê, heftê vê heyvê, heftê heyva pênca destaya serokatiya Encumena Kurdî li vê dê civînê wa, komcivînê wa hebûn, çûn roj dîtina wa bi cenabê Serok Mesûd Barzanî re hebû. Me muzekerek amade kiribû weke nûnertiya Herêma Kurdistanê xalê sereke ê ku astengiya ji xelkê me re çê dikin me li pêşkêş kiribû giha cenabê serok yekser giha destê wî ne. Ew jî gereke got gor sozê dayî ino tiştê bi me ve girêdayî bi Herêma Kurdistanê ve em ê çareser bikin bi lez û bi nêzîkî demeke nêzîk de. Tiştê bi Bexdayê ve girêdayî em ê hewldanê bikin ew ne destê wan e de bikin. Tiştê me xwestî û muzekera me tê de hatî nivîsandin gihayî destê cenabê Serok Mesûd Barzanî di rêya destaya Serokatiya Encumena Kurdî re. Ino hatina di Fêşxabûr re çarpênc xalê sereke hene, Bûkin, Lemşemle, ê vîziyê wa hene, ê mewaîdê wa di qunsuliyata de hene, divê sehlayiyê, asaniyê ji wa re çê bikin bikarin derbas bibin, ne li hêviya Êmêla û demê wa derbas dibe ser mew'idê wana re û hîna muwafeqa wa û erêya wan nehatî ser. Carê, carê heta lew ne di rêya pêşxabûr re nikarîbû werin, muhlet nedidane wa, vîziyê xwe derdixistin, di di Şamê re dihatin, xwe digihandine mew'idê xwe û qunsulîya xwe Na jî ew nikarin werin ji ber ku vîz. Vîzye rawestandin. Aha, yanî. Gotin ew yanî tiştek gotin li ser mesela dana vîzaya ji bo pasportê Sûrî? Em berdewam in. Enha vîzya ne destê Mudîrê Îqamate de ne, Wezareta Navxwe ye. Mudîrê Am ê Dîwana Wezareta Navxwe Kak Hêmen Mîranî, Doktor Hêmen Mîranî bi rastî em bangekê anha di vê derê digihênê de ku bi lez karibê komek çareseriyê zehmet hene hatine pêşiya xelkê me. Ez du heger zehmet nebê ez hinekê hinek xala bijimêrim yek jê. Meselen ê ku deh sal ser wa re derbas bûne îqamê wa li vê dê li Herêma Kurdistanê nema ji wa re nû dikin divabê sefer bike heta ku karibê dîsa vegerê. Heger sefer kir heger sefer kir nikare vegere. Anha tiştek çêbûye yekî sefer kiriye Îmarat ji bo îşekî wî hebû. Vîzya nemaye ku karibê vegerê, îqama wî jî xelas bûye, zarokê wî, xaniyê wî na li vê derê ne li ber wîladetê ye, li Empire xanî kiriye, xwediyê meslehe ye, ticaretê dike, halxweş e, karê heme tiştî bike, ji hev cuda bûne, ew maye ji dervey Herêma Kurdistanê, zarokî mane di hundirwê Herêma Kurdistanê. Gelek haletê wilo hene, gereke cenabê Wezîrê Navxwe di ber çavê xwe re derbas ke, ev kêşê ku çêdibin têne pêşiya xelkê me. Nûkirina îqama gelekî tiştekî asanî ye û ti zehmetiyê wê ne, gereke nebin li pêşiya daîra daîra îqamata, mudîriya îqamata, gereke tesahulê bikin bi xelkê me re. Em banga xwe digihêne Wezîrê Navxwe, Serok Wezîr cenabê Mesrûr Berzanî, Serokê Herêmê cenabê Kak Nêçîrvan Berzanî, Serokê mezin û bavê netewa Kurd Kak Mesûd Berzanî, Serok Mesûd Berzanî di bavê bi çavê rehmê li xelkê me meyzênê. Di ba çê nabê bi vî rengî hema rojane telîmat derkevin û û nema rêya bazdanî jî nemaye. Nikarin heta derkevin herine bi kû de? Nikarin vegerine Sûrî, nikarin vegerine cihê xwe. Nikarin bazin herine Ewropa, nikarin herine Tirkiye. Êl Tirkiye mayê eliqiye nema karê vegerê vê derê. Êl Ewrop elmuhim ev qas astengiyê ku çêbûne xelkê me mihtacî arîkariyê ye, mihtacî ku ev hikûmet bi çavê rehm û şefeqê li wan meyzêne ji ber miletekî lê qewimiye. Di cihê wa de lê qewimiye, cihê berçîbûnê û cihê bazdanê û cihê wêrankirinê ev zêdeyî deh sala ye şer û û ceng li ser xaka Sûriya ye. Bi rastî. Em weke Tu soz dane we kak Soz dan, belê, Yani soz ez dixwazim vê bizanim. Meselen îqamê ji ber ku ew mişkilake mezin e. Soz dan yan tenê we munaqeşe kir, we gotûbêj Na me dihunî ew ew ne cihê Ez behsa biryarê ye. ez behsa Soz soz dane me belê. Soz dane me nêzîk nêzîk em heme cihê berpirsiyar dibînin roj yanî em berdewam li dergehê wa dixin û va kêşa dêne pêşiya wan e û di bavê çareser bibin. Bi rastî em dev jê naqerin. Miletê me ye, em berpirs in di ber va kêşê gotêne pêşiya wa û ew jî neçar in divê bi çavê rehmê li me beyzêne. Çê nabê bibîn ke ino em ecnebî ne û ke ino xerîb in û ke ino nabê li vê derê bin û her astengî. Astengê we aborî hene, astengê we îdarî hene, astengê we wezaretî navxweyî hene jî Tevlî wilo mecbûrê me ne, neçar in, divê xelkê me bi çavê rehmê û şefeqê lê meyzênê. Hêviya xelkê me mezin e li ser cenabê Serok Mesûd Barzanî ku va va kêşa çareser bike ji wana re, sehlayiyê ji wan re çêbike, bikarin îqamê xwe nû bikin, asayîşê hara, lemşemilê dê û bav mane li wê derê bi tena xwe mane kes nikarê wa xwedî kê, dixwazin dê û bavê xwe bêne cem xwe an karibin rêkê ji wan re bibînin. Ev hemil pêşiya we hatine girtin. Hêviya me ew e dengê me bikin, em jî dengê me nekin jî divê dîsa em ê li deriya bixin. Em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî xwe dibînin ber pirs di ber miletê xwe de, ev pirsyariya me ye, di stûyê me de ye, em yek dergihî bernadin illa lêxin, yek pencerî bernadin illa lêxin, di vir re derbas bin, di vir re derbas bin li wa bixin, va kêşa hema dêne ser mêzê wana, ser masê wana divê Divê çareser bibin neçar e, em neçar in illa divê rêkê jê re werê dîtin. Gelekî spas mala te ava. Cedan Elî Serokê Encûmena Nûnertiya Enekesê li Herêma Kurdistanê mîvanê min bû. Gelekî spas kak Cedan.